Ez gelekî hestiyar dibim. Înşallah em ê bibin dewlet û em ê tiştê pir baş çêkin. Miletê Kurd miletekî gelekî saf e, paqij e. Hebekî hebekî hestê netewayî zêdetir bibe înşallah. Em ê bibin miletekî gelekî mezin. Divê em guh nedin, guh nedin ev partî wilo ye, ev partî wilo ye. Divê em yek bin, dilê me yek be. Kes tu bajar behsî bajarê din bi xirabî neke. Em hemû yek in, dilê me yek e. Em Kurd in. Minerin kesek alîkariya me nake. Em dinyayê paqij dikin. Ez qurbana Kurda bim, ez qurbana we bim. Dilê we pir pak e. Hemû dijmin dike go partiyê Kurda dijminê hev in. Ji bo birakujî dijmin kar dike ku em birakujî bikin. Gerek tu carê em behsî hizbê Kurdî bi xerabî nekin. Em alîkariya hevdû bikin. Heta mirinê em alîkariya hevdû bikin. Kesek ji hevdû re nebêje xayên, dijmin. Em Kurd in, em însanê bi rastî James Cameron fîlmek çêkiribû Avatar. Hemû dua dikirin bomba û tank û teyare hatin ser wana çunkî feqîr bûn. Em miletekî feqîr in divê em zîrek bin. Em destê hevdû bigirin her çar parçe kesek nikare bi me. Bi rastî kesek nikare bi me. Ez dixwazim wexta ez zarok bûm wexta dihatin Molla Mustefayê Nemir wexta şer dikir Pêşmerge stranek digot. Ez dixwazim kupleyekî ji bo wê demî, ji bo wî demî û ji bo vî demî bêjim. Ey felek bo te dinalim, bo çi nêrgiz çilmisîn. Ew çima bextê me hûye, em bê dost û bê kes in. Ey felek bo te dinalim, bo çi nêrgiz çilmisîn. Ew çima bextê me hûye, em bê dost û bê kes in. Silav ji Girê Spî heta her çar parçeyê Kurdistanê. Hûn ji hev hes bikin kesek nikaribe we ez qurban. Kesek nikaribe we. Sax.